Navê min Meryem İsmail Husên. Ez xelka Rojhilat im, menteqa Urmiyê. 2005 me hevjînî pêkînayê. Ew bû mayê 16 sal e. Me hevjînî pêkînayê me çar eyal heyî. Wehîd pêşmerge bû. Zêrevanî û fermandê Hewlêrê dewam dikir. Wehîd 2019 2019 heyva êk 21 heyva êk bê ser û şîn bû. 21 mal derket du roja man roja sê cevab hat bo me gotin teyare lê dane. Ew bû wan xwe PKK telefon kir û yê mirovê me re bobe şehîdekî şehîd azad got tu were birîndar û şehîdê xwe bibe. Ji me nizanbû ka wehîd azadê çîşkê me nizanbû. Ew bû evna şevê çûn gelek çûn. Yani çûn ev şehîdînan birîndar jî neyînan. Birîndar neyînan gotin vê gavê birînan yê giran e. Ew bû roja piştî ya çûn. Eve çûn hen gotê birîndarê me bid înkar kirin. Gotê me nîne xeletî biye. Hewê şevê wextê birîndarê me îna em nî mizgeftê cewab hat bo me gotê werin Wehîd û Rêdar ew televîzyonan elan kirî gotî PKK gotî birîndar destê me de baş in. Em serxweşiyê didin yê şehîda û birîndar jî birîniyan baş e sivik in. Awsa tile keyfa me hat. Rexekî keyfa me hat, rexekî jî ew aciz bû. Du pismamê şehîd ketû. Ew bû piştrayê me çûn eva înkar kirin. Sê roja çûn geriyan. Yani erd nema. Erd kolan. Av xir erdî. Nedîtin. Em diçûn gel PKK'ê me kesî wisa nedît. Ev ê vir de wê de me dît. Do bijî ne gel me heval em nizanin. Û me digot heval me televîzyonê we elan kirî we xwe gotî telefona de we got we telefon kirî we gotî birîndar werin birîndarê xwe ben û vê gavê înkar dikin. Ça çêbû televîzyon xeletiyê bike? Ça çêbû yani ev hevalê we wêrê dîtine ça çêbû xeletiyê bikin? Em do biçim dê heval werin bigerin bi xwe avê bigerin ka avê de çûne ka çi lê hatine. Ew xwe roja ewilî ve ew dibêjin me destê PKK'ê dane. Xwe roja ewilî ve ew dibêjin destê PKK'ê dane saxin destê PKK'ê dane. Û em dê dibêjin me dê halîkariya we bikin. Bi çi rêkê û biçin dê halîkariya we bikin. Êdî çawa halîkariya me em kesî nabîne. Destê me nede em çê bibînin. Em PKK vê gavê kes neşê çi erda biçe. Teyare tê ê hizbe dibêjin me ev hizbe dişê hizbe dişê bo me bike. Bo çî bo me çi nake. Em dê biçin hewa rax bînin êkê ewlî dê dilê me xweş ke piştre em dibînin Yani bo me şek çê dibe. Em dibînin ev mirova bi seak bû. Yani tiştekî nabêjin me xwe yani axaftinê xwe dizivirîne. Yani wel me dikirî. Wehîd pêşmerge û pêşmergekî sade û maneyê zêrevaniyê bû. Bi govê yani ça pêşmergekî wisa bê ser û şîn bi hiqa salê xwe şer da şerê DAIŞ'ê da û birîndar bû çavê xwe jî birîndar bû. Însanekî wel yani hej welatê xwe dikir ferq cudayî nedikirê. Gelek cara dibêjim tu te ez divêm eyalê xwe ya serok Xwedê bi Xwedê dabêje min serok divêt. Yani ne ku ez nika vê gavê dibêjim rastî wisa bû. Dabê min serok divêt. Serok însanekî bê ferq û cudayî ye. Ez niha vê daxwaz dikim. Min vê tu wî çarenivîsê diyar kin. Çi destê PKK de bi, çi sax bi, mirî bila bo me diyar kin. Ev e du sal e em bûne hêsîr. Ev e babê wî ye. Yani pêşmergekî kevn e. Ev e birayê wî ye. Em aîle ve em nizanin em çi bikin. Em yani bêewk mane. Tiştekî nadin destê me. Ne ev ne ew. Ev e dibêjime her layê PKK, PKK dibê herin ew zane, qedefe zane. Em nizanim dê berê xwe bidin çi. Ez ez layê PKK çimkî min çi desthilat nîn ez PKK bibînim ya tişkî bes ez dixwazim dengê min biçe wan jî. Bo çi ev mirovana girtî bo çi nabêjin merema wan çi ye û bo hizbê jî ez daxwaz dikim ez dibêm wehîd pêşmerge bû pêşmergekî sade bû. Ez daxwaz dikim serokê hikûmetê çarenivîsê wehîd diyar kin. Wehîd jî pêşmergê we bû. Da bo min diyar kin min jî çar eyal heyî. Feqîr im rastî xaniyê kirê da kirê da me. Ev e du sal e zelamê min sabî kesî yanî seredana me nekirî. Erê ma ne pêşmergê we yî. Erê ma serok nedigot pêşmerge hemû tişt e. Yanî welê hatî eyalê min jî dibê ne rast e. Tu bo çi dirawa me dikî? Bo çi ka bavê me? Ez evê piçûk e. Rûdinê gel piçûk e dibêje kurê dişam dibêje ka bavê te? Dibe ez nizanim. Kes karib nevêrî, aylom nevêrî. Ez ma insan çi hemû yani çi insan yani her berze bi çû xelas. Ma çê dibe sabe. Nizanim ka min bav, dayik, xwişk. Ez çi nizanim. Yani Ez davim bila min ruha min nebe bila ew bizivire. Yani dilê min min nesoze. Dilê min bavê disoze dayikayê xwedê. Eyelê min. Ez ê bila ew bizivire bila ez nebim vê jiyanê de.